تماشاوانên hêja niha tiştê ku hûn ji min bibîsin we li cihekî din nebîstiye. Binêrin pêşiyê ji vê dest pê bikim ji bo cara duyemîn nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak û fermandarê giştiyê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mezlûm Abdî civiyan. Cara yekemîn ez ê behsa cara yekemîn civîna yekemîn bikim ku navbera her du wan da çê bibû li Şamê di wê civînê de münaqeşeyekê germ çê bûye. Tiştê ku Barak ji Mezlûm Abdî xwestibû di civîna yekemîn de Mezlûm Abdî ew daxwaz red kiribû. Abdî gotibû ew Hesedê hilnaweşînin. Yani tune nakin û naxin nava artêşa Sûriyê ji ber ku artêşa Sûriyê tune ye û hikûmet ne li ser heve. Tom Barak ev xwestibû. Abdî gotibû rast e ew amade ne bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de cih bigirin. Di navbera wan da hinekî acizbûn û dilsarî jî çêbûye. Piştre Wezîrê Derveyê Amerîka Rubio mudaxele kiriye û piştî wê mudaxele edî Barak helwesta xwe guhertibû. Pesna Hesedê da. Ev cara duyemîn e li gel Mezlûm Abdî dicive. Vê carê helwesta wî cuda ye. Bi germî û xweş nêzîkî Mezlûm Abdî û Hesedê dibe. Di vê civînê de her du aliyan rewşa Swêda rewşa Sûriyê pêkanîna aramiyê got û bêş kirin. Balyozxaneya Amerîka li Şamê ragihand ku nûnerê taybetiyê Amerîka ji bo Sûriyê li gel fermandarê giştiyê Hesedê Mezlûm Abdî civiya. Bi zimanekî xweş pesna wê civînê dide. Balyozxane dibêje her du aliyan tekkezî li ser yekbûna axa Sûriyê kirine. Xwestine pêşeroja Sûriyê aram be, seqamgir be, istiqrar li Sûriyê hebe ji bo hemû xelkê Sûrî jî xweşî xwestine. Tom Barak spasiya fermandarê giştiyê Hesedê Mezlûm Abdî kiriye ji bo serkirdeyetiya wî û hevkariya berdewam a Hesedê di şerê li dijî Daişê de li Sûriyê.